Baş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dembaş. Mijara xeleka me ya vê heftiyê em ê behsa şoreşa Qoç Gêrê bikin. Bi hêvî me ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Şoreşa Qoçgêrê. Qoçgêrê çi ye? Navekî wilo xerîb tê piştin. Lê Qoçgêrê heremek e, herêmek e. Ew herêm ji Sîwasê, Sîwasê ji rojhilatê Dêrsimê heta Rojavayê Dêrsimê dire. Sîwasê di nav de ye, Al Ezîz di nav de ye, Dêrsimê di nav de ye. Ev jê re dibêjin Qoç Geyrê. Ana nav mavin di jî vî navî çêbûne. Qoç Geyrê gemlê guhdar bikin, Kurd li vê şoreşê guhdar bikin, çi bi serê Kurda hatiye, gelek tişt gelek tişt ji xurtbûna xurtabûna dewleta Tirk e. Û tiştê herî mezin ku bi serê me hatiye ji nezaniya me ye û ji rêxistina me tune. Em radibin şoreşa bes em xwe ava nakin. Em wê çaxê me me xwe spartibû çi êlên eşîra axa em yekîtî şêr kir zû de ji hevdû berdan. Qoçgêrê di sala 1919 de Qoçgêrê ew temamê wê miletê wê derê piranî Elewî ne, ji mezhebê Elewiyan e, Elewî ne. Elewî tev xurcirîn sala 1919 de gotin em ê şoreşekê çêkin. Lê ino em du cara zulm li me tê. Ne wek birayê menî Kurdê Sinnî. Em zulma netewî li me tê, em ji wek hemû Kurda, ya din jî zulma mezhebî dînî li me tê. Yanî Tirk cudabûnê dixin orta Sinnî û Elewiya, Elewiya dihesibînin ke eno yanî ne misilman in, ke eno evana çi ne li vê de ne, dûrî dînê Îslamê ne, çi ji wan tê te'dê li me dikin. Te'dê li Elewiya dikin. Digo em vî tiştî qebûl nakin. Vî tiştê em napejirînin. Divê em li ber xwe bidin. Em ê çawa li ber xwe bidin? Û dewletek Tirk dewletek bihêz e. Divê em jî hêzekê çêkin li hember vê hêza Tirka em bisekinin û em xwe cida bikin. Em rêveberiya xweser çêkin, hukmê zatî. Yan serkeftin, serxwebûn. Gava çê nebû hukmê zat serxwebûnê em ê bixwazin. Em nema di bin destê Tirka dimînin. Hukamê Tirk em nabêjin Tirk miletê Tirk, miletê Tirk em tund dibêjin. Kîjan milet û birayê me ne bes hukamê Tirka, serdarên Tirka, sultan Tirka ew dijminê Elewiyayî, dijminê Kurda ye. Dijminayê dike. Got em hukmê vana nema dipejirînin. Kî bi vê herekê, bi vê lebatê rabû? Kesên hebûn bi rastî mêrxas, Zana heta dibêje mêrxas bûn û heta dibêje bi bûyera xwe ve girêdayî bûn, qediya kurdî ve, bûyera kurdî ve girêdayî bûn, ti tiştekî nikarîbûn ew ser vegerandana. Yanî em gelekî li ber vana temene dibin û em rêzdariyê ji wan re dikin. Yek jê kî ye? Yek jê Elî Şêr. Elî Şêr ew jî yek serkêşekî vê şoreşê bû, ê sereke bû. Û birayê wî Hêder Beg, Hêder Beg, Hînder Beg, em kurmancî dibê Hêder bê Hînder. Û ji bo ê li me guhdarî dike hîntir zanibin Hêder na çî maniya wê. Hêder berê navê Elî bin Ebî Talib bû, şêrê Xwedê. Ca wî gava neh çêbû navê kir Hêdera. Hêdera navek ji navê şêr e. Piştî pêxember hat, got ev lawir e, ki navê te çima navê lawira ye? Navî kir Elî. Elî ji ulû, bilindbûnê got, tu bilind e, navî kir Elî. Ev jî heçê gihana navê xwe dikin Heyder, ser navê wê çaxê Elî bûn. Elî kurê Ebî Talib. Hîç ser navî çê dikin. navê xwe. Hînder Beg birayê Elîşêr bû. Ev her du sereke bûn di şoreşê de. Vana lebata şoreşê gelekî meşand. Gelekî yanî ev Hînder Beg serokê êlên Qoçgêrê bû. Yanî piraniya êlê Qoçgêrê di bin destê ew di bin serokatiya Hînder Beg de bûn. Hînder Beg çi hebû wê çaxê di wir de? Wê çaxê rêxistinek kurdî hebû. Navê bi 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 tîpên wilo mixteser sivik KTC, KTC, KTC ev rêxistinek kurdî bû. Stenbolê çêbû. Sala 1918 Hînder Beg û Elî Şêr di vê rêxistinê de bûn. KTC maniya wê çi ye? Kurdistan Tealî Cemiyetî, tirkî, Kurdistan Tealî Cemiyetî, Cemiyet Tealî Kurdistan bi erebî. Komela Bilindbûna Kurda, Kurdistanê. Ew di wê de bûn. Nabû çawa kir ku em ê di rêya vê na dijî Stenbolê em ê karê xwe bikin. Rabû şaxek Ji vê KTC Heyder Hînder Beg ew şaxaya çû Umranê li wê de ew şax bi kar anî. Çû Umraniyê. Umraniyê gundekî ew bajarekî ew jî ê Kurda îva di vê de nêzîkî min bi ciwan de ra li bakur e, Kurdistana bakur ev tiştên dibêjin giş li Kurdistana bakur çêbûye. Hînder Beg çû Umraniyê. Li wê de rûnişt û li wê de êlê Kurda dan hev. Êlê Kurda dan hev û ji wan re wan rûnişt, wan re ştexilî got em ê şoreşekê mezin dijî Tirka çêkin. Wê çaxê Mistefa Kemal ew hukm dikir. Got em ê em ê daxwazê xwe ji Kemalîya re bişînin. Van em Kurd in. Em nema wilo rûdinên. Em nema ser zulmê û ser vê tadadariya gilmetê em nema ser rûdinên. Em ê rabin şoreşa xwe ya hûn ê mafê me bi xweşkayî bidin me wê çaxê em û hûn birayê hevdû ne. Bi xweşkayî çima em ê şer bikin hevdû re. Hûn jî zanin em kurd in, em ehlê cî ne û em berî we jî li vê de ne. Û mafê me heye ku dewletek me jî weka we çêbe. Ji bo çi wê dewleta we heba me tune? Ka vê na ji me re bêjin. Ev pirsana ji Kemaliya dikirin û ji Mistefa Kemal bi xwe dikirin. Rabû di meha meha yekê de wek anan dibêjin sala 1920 yanî Kanûn el Ewel bi erebî meha yekê de Kurda Civînek pir bi rêxistin çêkir. Çêkirin li Wanê, li Diyarbekirê, li Amedê, li wan dera. Bes a herî gelekî cê xwe girt ew di Tekya Hisên Evdal de çêkirin. Tekya Hisên Evdal. Hisên Evdal şêxek bû. Xwediyê tekiyekî bû, tekî yanî cê dînî. Gelekî welatparêz bû. Ew tirk dibêjin Hisên Ebtal. Hisên Ebtal yanî Evdal. Ew dibê Hisên Evdal. Hisên Ebdallah yanî. Gelekî welatparêz bû. Tekiya xwe di civînek mezin ji Kurdar çêkir. Di wê civînê de Elîşêr hebû, Nûrî Dêrsimî hebû, Hînder Beg hebû, gelek ev ê sereke hebûn. Çi biryar dan? Biryar dan ke em ê şoreşekê li dar xin û em ê dîsa birûskekê bişînin ji Mistefa Kemal re, wê çaxê ew serokê Tirkiya bû, em ê bişînin ji Kemaliyan re, hevalî wî ji re, ino vayê me karê xwe û şoreşê kiriye. Hûn bixwazin xuya xwîna Tirk û Kurdan nerije, mafê me bi hesanî bidin me. Mafê me, mafê me bi xweşkayî bidin me, bê şer. Û mafê me heye hûn jî zanin. Di vir de Mistefa Kemal lîskê xwe lîşt. Mistefa Kemal gelekî mîna rovî bû. Tiştekî wî rastî eşkere tune bû. Her bi kurda bi kurda re ha. Her bi kurda re dipeyivî, her bi kurda re dilebitî, hîle û fen li wan dikir. Ti carî ne bi mafê Kurdan re bû. Tim yanî digot ji 40 wan Kurdan vegeran, got temam hûn jî birayên me ne, em ê jî em ê hukmekî em ê rêvebirek xweser hukmê zatî bidin we. Û va ana ji bo hûn dibêjin wek ereb dibêjin husn nîye yanî va em birayê hev in. Rabû Heyder Beg û birayê wî kirin Elîşan kirin qayimqam ji bajarê Refahiyê. Got ha vayî Elîşêr bera bi qayimqam li bajarê Refahiyê û tu jî Hînder Beg weş tu jî biz serokê belediya Umraniyê eva Umraniyê nêzîkî hidûdê Sûriyê. Xelas we çî dilo divê di vê riyê de hin bên îca em ê mafê we bidin we. Yanî nêta Mistefa Kemal çi bû? Nêta Mistefa Kemal gi firsetekê, derfetekê bistîne gi êlê li dor vê şoreşê ji hevdû bixe. A ji wilo rabû ê ê Kurd Kurda jî Elî Şêr û Hînder Beg û Nûrî Dêrsimî ew jî jêhatî bûn, di siyasetê de jêhatî bûn. Got em li Mistefa Kemal amin nabin. Amintiya me lê nayê. Ti carî em nikarin Mistefa Kemal gotinê wî ne ti gotin in. Mistefa Kemal wek erebê xeddarek e. Yanî vîlikgerên e, vîlika digerîne. Em ê wek xwe bikin. Heta ew neyê îtirafê, îlanekê tişkî neke em ê wek xwe bikin. Rabû li Umraniyê Refayê yek qayimqam bû, midîr mentiqa yanî. Midîr mentiqa bû û yek jî serokê belediyê bû. Di vir de ev derfet dîtin gi mensibê xwe wek dibêjin bişuxilîn êlên Kurda giş civandin wan dera. Şandin du ê Nûrî Dêrsimî û Elî Şêr û Heynder Beg evê sereke bûn. Şandin du êlê Kurdî li wê de civandin û Gelek leşker dan hev. Yanî 45,000 leşker dan hev. Elîşêr digot, ji peyva digot em ê berî şoreşê 45,000 leşker bidin hev, piştî şoreş dest pê kir em ê 45ê din jî bidin hev û bi rastî jî wilo kirin. Yanî dor 90,000 esker gava ketib erekê de leşker yanî medenî ne jî nav wan leşker çekdar in. Yanî hêzek mezin çêkirin. Hêzek mezin ji xwe re dan hev. Ew êlana dan hev rabû dîg ev hêzek mezin Elî Şêr dîg hêzek mezin bi dû de got em ê bi Xwedê ji pêv serxwebûna Kurdistanê re ma pejirînin. Em ê elana serxwebûna Kurdistanê bikin. Em hukmê zatê nema qayil dibin. Yanî brûskek şandin ji Mistefa Kemal re. Got, Mistefa Kemal birayê min î delal. Tu bira birayê me bi, vayê têx guhê xwe de, vayê daxwazê me ev in. Yek, Bera Enqera bipejirîne yan serxwebûn, serxwebûn na bi xweşikayî bera pejirîne hukmê zatî. Kêmî rêvebirîk xweser hukmê zatî em napejirînin. Ev yek. A di dibêje divê hûn vê tiştî hukmê zatî li eşîrê li êlê Kurda gişa bela bikin, bela nebe wela me negotî dûra, wela Elîşêr dibêje te gotê ji hukmê zatî we min negotî, na bela bik nav hemû êlê Kurda evê mer û neyê mer bê min pêjirand hukmê zatî rêveberiya xweser ji miletê xwe Kurd re. Ya sisiya hûn ê hepsçiyê me berdin li van bajara, Al Ezîz, Malatya, Sîwas, Erzincan. Ev vê de girtiyê me di vir de hene, gelek we girtine. Divê aneka, aneka bê bê vir di wir de, yanî wek erd bibî teredud, hûn vana berdin, gemzanibin nêta temer safî ye. Divê hûn aneka Al Ezîz, Malatya, Sîwas, Erzincan girtiyê me hene divê ti berdin. A çara ev mamûrê tirka gi li welatê Kurdanê divê ti wan kişa bikişîne. Wan rak civê de. Mamûr yanî mozif. Mozifê Tirka tê ji welatê Kurda bikişîne, em ê mozifê xwe deynin. Em bi kêrî xwe tên. Em ne kêmî ve zanebûna xwe ne. A pênca dibêje hûn ê hêza Tirka a ku weşandî Qoçgêrê vê herêmê divê ana di cî de hûn wek dibê fewren hûn bikişînin. Ev ev her şeş xelek ev daxwaza me ne û em li bende we ne zû ne dereng ilm ji me re bê ku we pejirand. A. Rabû lijnak şandin, lijne komîtak şandin Al Ezîz. Berdan komîta wan. A lijne wan hatine çi bikin? Hatî tehqîqê hatî çi? Dîsa Kurda birûskek şandin Enqara gotine piştî çend rojan. Gotine va em bende we ne we tiştek ji we derneket. Ge hûn bersiva vê birûska me vê re serxwebûna Kurda hûn nepejirînin, Kurdistana serbixwe em ê em ê rabin tiştê ji me bê em ê bikin û tiştê ji wê jî bê jî bikin. Em nema rûdinê ti hûn xwe din valî valî û heqê me heye mafê me mafê me heye çi hûn xwe din valî valî em ê rabin û em nema bi hukmê zatî jî Pejirîn pê qebûl dike em ê serxwebûna Kurdistanê gişî em ê em ê bixwazin di wîlayeta Diyarbekir, Al Ezîz, Wanê, Bedlîsê van bajarê gi ev muaheda sîfer gava ki pejirandî ev tiştana dewletek Kurdî, hukmekî zatî Kurdî cêbibe em dawa wê dikin. Ka vê ji ber bipejirîn. Kêmî vê ne ti carî em nasekinin. Û divê hûn ana hûn ilmekî bidin me. Em nema karin bisekinin. Zulma we nema em karin bihemilînin. Zulma we gelekî heye. Yanî di 21 mehê 1921 de Mistefa Kemal xwe da valî valî Kurdê me şoreş li dar xistin. Êrîşî şerta kirin, êrîşî mexferê kirin, êrîşî artêşê kirin. Nemaze meha Azarê 1921 şerekî xurt çêbû. Şerekî xurt orta her du ciya de çêbû. Kurda ew ajotin ber xwe. Ketin bajarê Umraniyê bi hêza xwe. Ketin bajarê Umraniyê û ala Kurdistanê li ser Umraniyê bilind kirin. Ev serxwebûnek bû û gelek gelek çek girtin û gelek fîşek girtin û 10,000 hesp girtin û gelek esker jî Tirka jî dîl girtin. Ev serket. Yanî şoreşeke gi zanibin bi dû diherin gelekî bi ser ket. Mistefa Kemal dixwest ji wan re bêje na hinek hevalê Mistefa Kemal got ka em ê destê xwe bavêjin Fransawî ya Fransawî jî va Sûriyê ne bera alî me kin got na bera kes alî me neke em tenê besî xwe ne. Di vir de Kurd heta ketin çiyayê Menzûr jê re dibêjin giş berf e ketin wî çiyayê asê dijî. Û şerê xwe kirin. Û şer dirêj bû. Û kuştî di aliyê Tirka çêbûn, şehîdê Kurda jî çêbûn. Şerekî ecêb bû. Tirka kir nekir di wir de karibe joran binikire. Çawa kir? Êlê Kurda pere dan wan, anîn mensib, mensib wek bêjin mensib dan wan, got vegerin ji dora şoreşê gelî axa ne û gelî kurd ne û hûn çi dikin bi vana re vana wan ketinê çiyê dê sibe bibin çete hûn ê çi bikin werin her tişt cem me yê mafê we cem me yê we çî didivê tê bibi qaymeqam werişte te pere divên werişte wel hinek jê Gelka got erê xwe ji pişta Elîşêr û Nûrî Dêrsimî Hînder Beg dan alî. Piştî dan alî di wî çiyayî de zeîf ketin, lawaz ketin. Ne fîşekê wan ma, artêşa wan ji hev ket, ji 90,000 esker dabûn hev, giş belawela bû. Di vir de şoreş ber bi ketinê diçû. Newrob tenê jî. Sala 1921ê Tirka ji Hînder Beg re got, got Hînder Beg, wer yaxê em birayê hevdû ne te çi şer mer dike? Wer em bi hevdû rûnên, em guftugo bikin, fadata bikin, te çi divê em ê bidin te? Hînder Beg jî ji xwe re li aqilê Kurda bine. Tim Kurd vî tiştî jî dikevin. Siyaset cem Kurda tune bû. Wer Hînder Beg filan derê wer Enqera, tu bê çi em ê bi te din? Tu jî em Tu kurdê me yî, em tirkê te ne, em ê hev in, bi salan nav in, were tu çi şer dike? Were heqê xwe, mafê xwe bi hesanî bib. Heynder Beg jî yeqîn kir. Hevalê xwe bi xwe re birin, leşkerê xwe bi xwe re birin. Ket Enqera, di wir di Heynder Beg girtin, meşneqa wî jî, kindira wî jî hazir kiribûn, amade kiribûn. Hema serê wî kirin kindirê de û bi dar ve kirin. Ji xwe re lê bine, sala 1921 şoreşa Kurda ket, vemirî, nema û 400 heb jî ji hevalî wî, leşkerî wî jî bi dar ve kirin, îdam kirin û 600 heb jî avêtin rojavayê Dêrsim. Ew jî çûn. Du re efû derxistin, Mistefa Kemal efû derxist. Ê gi kuşt kuşt, ê gi nekuşt efû ji wan re derxist. Illa di do tenê efû nekirin. Di do efû nekirin. Got evana van van wek em kurdî dê rihê me çikand. Van şoreş tevdigerand. Yek jê Elî Şêr bû, ê di Nûrî Dêrsimî bû. Got evana efû ji wan re tune. We li kû dewgirtin wana bikujin. Evana leşkerê me gelek kuşt, gelekî Tirkiye kir qelaqê de û evaya efû nabin. Di vir de şoreş qels ket, leşker qaidekî tirkî bi eslê xwe şirkesî bû, jê re digot Tobal Osman. Tobal Osman bi hovitî êrîşî Kurda kir. Hovitî te digot lawirek e û ê li gêrîşê wan dikin ne însan in. Zarok kuştin û zilam kuştin û jin kuştin û diyakê dikuştin û hinek digirtin ava kelandî keland û hinek saxî dikirin wê ava kelandê. Di wê de di Kurdan nema karîbû ebeden şer bike şoreşa Qoçgêrê sala 1921ê şikest. Elî Şêr jî em ê bine Elî Şêr reviya çû ket çiyê. Hînde evê di Nûrî Dêrsimî nehatin girtin. Em ê binerin di şoreşa Seyîd Riza de rola Elî Şêr hebû. Bê Elî Şêr çi kir? Ew Elî Şêr sala 1862 de ji dayik bû, sala 1937 de şehîd ket. Merivî wî, layê apî wî, layê birî çîvkî ew ew em ê binerin em nabêjin. Bera wilo xweş be bê çi bi Elî Şêr hat, Elî Şêr gelekî şoreşek din çêkir û serkêşiya wê şoreşê kir a Seyîd Riza û belê guhdar û bînerên xweşewîst bi vî awayî em gihiştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din, şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.